Nakokiyên siyasî li Iraqê piştî dehî deh yên 2021ê roj bi roj zêdetir dibin, zûtir kûrtir dibin di navbera hêz û layenên siyasiyên Iraqê de. Piştî derbasbûna heft mehan li ser hilbijartinan heya niha layenên siyasiyên Iraqê negihiştine rêkeftinê. Duh şev jî bi dema paytexta Iraqê li Bexdayê li Encûmena Asayîşa Nêvdewletî Jinên Bilasxar Nûnera Neteweyên Yekgirtî li Iraqê gotareka dûr û dirêj pêşkêş kir ser rewşa Iraqê û ew krîza siyasiya li Iraqê ku dirust bûye li hember hemû cîhanê behsa van krîzên siyasî yên komelatî, yên ewlekarî heta yên jîngehî yên keşûhewa jî hate kirin. Derbarê karvedanên gotara Jinên Bilasxart Nûnera Neteweyên Yekgirtî li Iraqê ku duhî şev weke me amaje pê kir di Encûmenê Asayîşê de ew gotara xwe pêşkêş kir. Min mêvanekî ye Birêz Doktor We'dî Silêman Mizûrî şêwermendê yasayî li Parlemanê Kurdistanê li stûdiyên me li Duhokê di gel me de bîtin. Birêz Doktor We'd xêr hatî. Ji destpêkê eger vê dest pê bikin Plasxartê Nûnera Neteweyên Yekgirtî li Iraqê bi vê gotara şevê dî çi peyamek gehand serkirdeyên Iraqê û rogeha dîplomasiya navdewletî? Belê, rêz û silav bo te kak Ebas, bo hemî bînerên û bîserên Kurdistan 24. Rastî raporta xanim Cinînê zor ya dilxweşker bo layekî ve û her wisa hinde xalên dîtir yêt nerênî jî tê de bû. Eger em xwendinekê bikin bi şêwekê lez bo vê raportê, ez şên bêjim ser du tewerên serekî bûye. Tewerê yekê Iraqê bû. Teverê duwê yê Herêma Kurdistanê bû. Yê Iraqê jî em şên dabeşkên ser du teverê dîtir, ew yekî ji wan a jîngeha siyasî bûye û ya dîtir jî jîngeha siriştî bûye. Sebaret jîngeha siyasî, ev di vêrê de ya ji me ve gelek tekîd ser wê çendî kir û bi şêwekî rastewxwe jî got ku derencamê prosesa siyasî li Iraqê de derencam sifir bûye. Rastî ev e tiştekî gelek mezin e bo Iraqê xaleka geleka bêjim silbî ye ser emeliya siyasî li Iraqê de. Her hosa diyar kir ku yanî bêjim serkirdên siyasî li Iraqê Bo xelkî şon nakin yan jî bo hewlatiya şon nakin. Ev nakokiye welê hatiye ku bêjîn prosesa siyasî beref eqarekî nediyar û tarî ya çîtin. Di heman dem de behsî wê çendê jî kiriye ku jîngeha siruştî jî mebestam seqa ye, ev ev gorankariya hatiye ser Iraqê de Rastî ev e jî der encamê hindê ye ku bêjin hikmeta an dewleta Iraqê bi wan pêrabûnên pêwîst nerabûye berî hingî da ev biyaban zêdetir lê neêtin Iraqê de û ev e jî dê karîgeriyeka gelek mezin ser Iraqê bît ayindekê nêzîk de. Ev e ez şên bêjim hemî xalên destnîşankirî sebaret Tewerê êkê Iraqê hemî yê selbî boyîne û di vê rê de hemî ser Iraqê tête hejmartin bi xalê selbî û tiştekî giran ser serkirdê siyasî û hizb û layenên siyasî di Iraqê tête rawestandin û tête hejmartin. Tewerê duwê ew ê behsî Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ya ji min ve qebarekê mastirş raporta xanim Cinînê welgirtiye. Ev e gelek tewerên fer'î yan jî çeqên dîtir di vê tewerê de hebûyne. Tiştê herê serekî û herê dilxweşker ew e, heke em berawird kin geliya Iraqê ji rûyê siyasî ve dibêjîtin di raportê de ku ev e Kurdistan teqrîben ev e saleke wekî xwe ye. Belê hin denakokiyên siyasî hebûyne û yê teng navbera layenên siyasî de renge ev e pîçekê kartêkirin ser hewlatî kiriye. Belê wekî dîtir eger em bên sehkeynê ev raporte ya welê kirî kak Ebas bo cara îkê şên bêjim vî sengî Herêma Kurdistanê ku hewterî be gel Iraqê tişte di raporta nîvdewletî de ser balatirîn dezgehê nîvdewletî ew jî Encûmenê Asayîşê ye. Eveş rûyê siyasî ve jî tekîd wê çendî kir ku hilbijartin tiviya demê xwe de bêne kirin çunku wekû em zanîn hilbijartin pêşwext û paşwext jî ramana hindê det ku necêgîrbûna siyasî ya heye li wî welatî an li wê deverê. Lewma tekîd li ser vê çendê kiriye belê. Kak Doktor, beriya behsa Herêma Kurdistanê bikin di çarçoveya gotara Blasxartê de, Ser rewşa Iraqê amaje vê çendê diket ku hikûmeta Iraqê yekiş yan bijin Iraq yekiş wan welatan ye ku rûbirûyê paşketina pêkînana hikûmetê dibît lewaneye welatên din hikûmetên din jî hebî. Dê heman dem de behsa çekdarên têkder diket yên lader ji yasayê diketin. Nerîna te, vexwendina te li ser rewşa Iraqê, yanî ev paşketina hikûmeta Iraqê û binbesta siyasî li Iraqê dirust bûye û hebûna çekdarekî Sûriyê neyasayê di nava Iraqê de, Der encamê Iraqê dê çi bîtin? Robrobûna çekdarî di Iraqê de dê dirust bîtin yan jî ev vekêşana taxîrbûna hikûmetê lewaneye piştî çendekê din ev girêya kwêre bête vekirin, çareser bîtin, bi serperiştiya Neteweyên Yekgirtî bîtin, her welatekî dîke bîtin? Kak Ebas gelek xalên bêjim yê hîr hebûyne di vê raportê de xanimê cinînê behsî kiriye û beramberî hemî dewleta civakî de behs kiriye ew jî yekî ji wan a serweriya Iraqê rastî serweriya Iraqê gelek pêşêlkariya hatiye kirin ser beramberî hindê ku grûpên çekdar yê belav bûyn kewate di vê rê de Iraq em şên bêjîn tenha ser ser wereqê şên bêjîn dewlet e belê ji rûyê waqiî ve mixabin ya serweriya xwe ya ji dest day ev grûpên çekdar ku em hemî dizanîn ser bi çi layen ve ne û deema wa an jî seporta wa ji çi dewletên herêmî têtin eve yê belav in û eve yê kontrol in û eve ne di heman dem de eve ne eger ku heta bi gavê hikûmeta Iraqê nehatiye Damezirandin piştî borîna heft meha li ser hilbijartina. Ebed wê çendê dê dê gehîn yaş min ve ku çarenivîsê van grûpên çekdar eger neête destnîşankirin demekê kurt de û planeka stratîjî ku hikûmeta Iraqê ser binemayê serweriya yasa û serweriya Iraqê bi xwe ser astê nîvdewletî û herêmî eger vê bi stayê xwe ve newergirît ya ji min ve ev e Yanî çi biketin Doktor Giyan? Çi biketin? Yanî çawa çarenivîsê wan çareser biketin? Ewane hel biken, ji nav biben yan jî bikene hêzeka nîzamî ser hikûmetê ve bîtin? Çawa ev ev kêşe bê çareserkirin di nava Iraqê de? Di heman dem de aye yapsanehî ye çareserkirina vê kêşeyê? Belê bêguman ne ya sanahî ye. Yanî aliyeta çareserkirina wê tiviya îrada nîştîmanî hebîtin nav Iraqîya bi xwe de. Û ev e jî ya ji me geleka zeîf e. Û ev e optionekî gelek zeîf ez dibînim rastî. Bê harîkariya nîvdewletî û herêmî ku hikmeteka nîştîmanî ya bi hêz ku bişêtin kontrola van çekdarên ji dervey sinûrê yasa û ji dervey destûrî kar dikin û de'ma wa ji xaricî sinûra têtin ya ji me ve eve di geleka bi zehmet bît bo her hikmeteka Iraqî tête damezrandin. Di vêrê kontrolkirina van grûpên çekdar wekû min gotî ew di xaricî sinûrê supayê Iraqê eve dê dê werî ket ku eger hikmet şiya ya ji me ve eve dê dê baweriyê jî dete Vê hikmetê ser astê hewlatiya jî. Hewlatî vi gavê kesê bawerî hikmeta nîne. Yanî vi gavê eger tu biçiye ser cadê pisyara her hewlatiyekî sade jî bike bêşe te çi hikmeta bihêtin çi neşêt gorankariya bike çunku ew jî timamker e boya berî hingî. Ve di vê rê de Iraq vi gavê yan jî hikmeta bihêtin hewceyê harîkarî ye. Harîkariya hewlatiya harîkariya navxweyî ye harîkariya Nîvdewletiyê da bişêtin pêt xwe an jî xwe li ser pêt xwe bigirîtin û bişêtin peyva yasay çespînît ser hemî Zor baş e. Ev jî ez Doktor, yanî Blasxartîş Blasxartîş dê gotara xwe da bi heman şêweyî amaje bi vê yekê dike, dibêje seredana her bazarekê bike li Iraqê hewlatî dibêjin careka din hewlatî bi pila du hatin. Di destxistina berjewendiyan de bo cêbecêkirina xizmetkirina hawlatiyan kewate ew serkirdeyên siyasiyên li Iraqê dîv pile û postên xwe geriyane. Lê pirsyar ev e ye yanî beriya gotara jinên Bilasxartê. Muqteda Sadr birin serokê Rewta Sadr, rêberê Rewta Sadr wî jî gotarek hebûye. Di gotara xwe de gotiye careka dike em Iraqê yan hikûmeta Iraqê navegerîne serdemê pişikpişkêneyî. Kewate ev gotara Muqteda Sadr yanî bêhna careka din xwepêşandan û întîfazeyê jê netat careka din xelkî bînîte ser cadeyê îtir dijî hikûmetê bî yan dijî çarçoveya hemahengî dirust biketin. Belê kak Ebas her çend e yanî axiftina Muqteda Sedr ewa dihî û pêr twîta xwe de û witara xwe de jî gotî bo min ne tiştekê nîbûye yanî çaverêkirî bû ev ev çende ku ji Muqteda Sedr derkevîtin belê peyameka gelek tund bûye Di vê rê de û dupat kiriye ser wê çendê ku hikmeta zorîne eger nebîtin hikmeta Iraqê em yan jî ew beşdar nabîtin çi hikmetê dîtir de. Û her hosa gefin gelek tund kiriye. Gefa wî jî ya ji min ve hêza wê ji wê çendê têt ku çend karîgeriya wî ser şeqamê Iraqê heye. Ew ya ya menî me ser astê Iraqê ku kesanî êkê ye ser astê Iraqê ku bişêtin karîgeriyê ser Şeqamî biketin, xelkekî bi derexê tên nerazî ket an ew ê nerazî ji prosesa siyasî yan jî ji hikmetê ku welê biket pek bêjin emeliya siyasî yan jî hikmetê bi xwe karê hikmetê ji kar bêxîtin û welê biketin ku gorankariyê biket. Ya ji min ve ev e di vê rê de nebeşdarbûna wî di prosesa siyasî de dê welê ket ku eslan hikmet neyête damezrandin an jî neçêbîtin ev hikmete. Kewate di vê rê de wez'ê Iraqê yê siyasî û yê aborî dê aloztir lê êt û dê lawaztir lê êt û dê kêşe zêdetir lê ên. Lewma ez bêomêd im rastî ji vê çendê ku eger mesele me hêla tenha bo layenên siyasî yê Iraqî bêjin yê şîe û sinne ya ji me be çareserî bo wan nabîtin. Tenha renge çareserî Tu bêomêdî ji pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê yan jî çareserkirina krîza siyasî li Iraqê? Nexêr, ez ê bêomêd im ku hikûmeta Iraqê bête damezrandin, çimku em ê dibînin ev milmilanê û ev qeyrana siyasî ewa çêbûyî di navbera her du layenên serekî yên şîî eve di vê rê de ya welê kirî wez'ê siyasî aloztir ya ya Zor baş e. Doktor. Her hosa Sunne jî bê deselat in rastî. Doktor, babê ew jî ser rewşa dabeş bûn. Şingalê. Ew kêşe aloztir ya lê. Doktor giyan, da bêne ser rewşa Şingalê, Plasxar beşeka gotara xwe taybet kiribû bi Şingalê. Amaje vê çandê kir got lê cenabê serokî, asayişa Şingalê divêt hemîşe ya pêşîne û serekî bîtin. Şingalî hejî vê çendê ne di aştiyê de bijîn, di bin desthelata dewletê de bin û têkder û têkderên navxweyî û derekî li Şingalê cihê wan navebît, pêwist e Bexda û Hewlêr berpirsiyata xwe cêbecê bikin. Bi nerîna te, Bi vê gotarê, bi vê peyama Plasxartê di Encûmenê Asayişê de hîç ji rewşa Şingalê dihêt guhertin, Iraq dê bi erkê xwe yê serekî rabîtin ji bo vegerandina ewlehiyê di nava Şingalê de. Kak Ebas, bêguman her raporteke tête pêşkêşkirin bo Encûmenê Asayişê derencam dê hebin ser astê nîvdewletî jî ser astê navxweyî. Ev e di vê rê de Dewlet hemî di vê rê de agehiş vê rewşê heye. Rewşa Iraqê bi giştî û ya Şengar bi taybetî. Ev tişt xalekî gelek erênî bûye bo Herêma Kurdistanê yek car ev tişt e. Çimku berî hingî jî hikûmeta Herêma Kurdistanê her digotî ew îtîfaqiya an rêkeftina di navbera me û hikûmeta Iraqê sebaret kêşa Şingalê nehatiye cibecikkirin. Iraq ne ya cidî ye. Renge ev jî sebebê wê çendê bît ku grûpên çekdar Ew neyêt neyêt şer'î bila nekevît. Ew nahêlin ê digel hebûna PKK jî li wêrê welê kirî ku ev prosesa aştîbûnê û cêgêrbûna xelkî li wêrê ya zehmet ketî. Lê di vêrê de Iraq eger nerabû wan xalet hatîne amajekirin di wê raportê de ya ji min ve eve dê cihê gelek têbînî bît ser astê nîvdewletî jî. Eve di vêrê de dê ev ev raporte ya ji min ve dê welê ket ku Herêma Kurdistanê jî pitir saportê wergirîtin ser astê nîvdewletî, ser astê netewên êgirtî ku bişêtin di vê rê de xelkê Şingal pitir cêgîr ketin wê rê û emn û asayîşê li wê rê cêgîr ket. Di vê rê de bo cara êkê ye ez dibêjim vî şêwazî jî sebaret Şingal tête erzkirin di nav Encûmenê Asayîşê de û ev e ez dibêjim dîsan xaleka geleka. Hêz bû bo Herêma Kurdistanê. Çimku Herêma Kurdistanê eve bo mawê pitir ji salekê an sal û nîva ew rêkkeftina îmza kirî belê nehate cêbecêkirin û di heman dem de Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê tekîd li ser wê çendê dikir ku sebeb her ew e Iraq na cêbecê kir û Xanim Blaskhar jî amaje bi wê çendê da ku heta bi gavê hikûmeta Iraqê niyazpakiya xwe diyar nekiriye sebaret damezrandina qaymeqamekê bêlayen Twîrê de. Ev jî bêguman dê karîgeriyeke gelek mezin hebît ser vegerandina wan ewara bo ser mal û samanê xwe li Şingalê. Lê ez bînim ev raporte dê bêguman ser astê Iraqê jî û ser astê nîvdewletî jî dê karîgeriya xwe hebî. Zor baş e. Hêvîdarên karvedanên xwe hebin. Birêz Doktor We'dî Silêman Mizûrî, şêwermendê yasayî li Parlemanê Kurdistanê. Kak Ebas bibore. Belê. Bibore wela Kerem ke, kerem ke. Xaleka gelek giring diviya me behs kir ba. Ez ez diviya cenabê te bûm tu pisyar bikey. Ne ne kerem ke. Min di vê de bû çi min got ev raporte bo Herêma Kurdistanê geleka baş bû rastî. Ji layekî dîtir ve Blaskartê îşaret pê çendê da sebaret biryara Dadgeha Îttîhadî jî sebaret keysa an jî yasa neft û gaza Herêma Kurdistanê. Geleka dilxweşker bû rastî ev boçûna wê. Ev xale geleka giring bûye rastî dupat kir boçûna Herêma Kurdistanê, boçûna hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî dezgehên hikûmeta an jî hemî dezgehên Herêma Kurdistanê sebaret Nedestûrîbûna vê biryarê. Evet vê vê çendê radigehînît ku ser astê nîvdewletî jî ew qenaeta çêbû ke ew biryare biryareka siyasî bûye hîç peywendî bi destûrî ve nebûye. Di heman dem de eger em bên sehkeynê eger hato di vê rê de me dîtba Blaskartê ku Pêwîst e ser Herêma Kurdistanê wê biryarê cîbecî ket, xwe şermê ji Herêma Kurdistanê naket, da di wê raportê de eşkerayî we bêjîtin. Belê di vê rê de diyar kir ku pêdivî ye harîkarî û danûstandin hebîtin di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexda sebaret keysa neft û gazê. Ev e ya şim ve geleka dilxweşker bû. Lê doktor boçî bi ronahî behs nekiriye, bi ronî behs nekiriye, behsê vê biryara dadgehê nekiriye û tevaya ew biryarên din ku Dadgeha Federalî derdikin hem hikûmetê yan bijin her çar serokatî li Herêma Kurdistanê biryarên dadgehê bi biryarên siyasî dizanin nek yasayî. Çima di gotara xwe de behsa bi zelalî behsa wan biryarên Dadgeha Federalî nekiriye? Kak Ebas em hemî zanîn ser astê navxweyî û ser astê nîvdewletî jî pirsê girêdayê dadgeha ve pirseka hesas e. Adeten yanî zîbzî kes mayê xwe tê naket. Ne dezgehên nîvdewletî ne yê navxweyî bo wan nîne ku ew mayê xwe tê bikin. Ji wî rûyî ve ku bêjin desthilata dadwerî desthilateka serbixwe ye. Biryaret wê tibiya rêz lê bête girtin. Belê di vê rê de em ê dibînîn ev biryaret ji vê dadgehê derketin. Çendîn biryaret mawekê Kurd de hemî bêlayeniya xwe rastî ne neparastê û diyar bû ku ya ser hinde layena ve ye. Yê siyasî, karîgeriya siyasî ser karê vê dadgehê geleka ron û eşkera ye. Belê di vê rê de netewên ê girtî ku rêpirî ew Bêjîtin ev biryara ne ya dirist e ya ji min ve bo nîne ew eger ne dê bîte maytêkirin di karekê navxweyî de û êkcarî yê metirsîdar sebaret mesela dadwerî. Ev e di vê rê de em şên bi şêwekê narasta xwe yanî şirovekeyn mebesta Blaskartê çi boye ji vê peyvê. Yanî weko min gotî eger pironî jî nebêjîtin, Ku ev ne ya destûrî ye, belê bi şêwekî ne rasta xwe ya we dibêjîtin. Eger ne şerm naket û ne tirsîtin ji Herêma Kurdistanê rasta xwe da bêjîtin, pêwîst e ser Herêma Kurdistanê biryara dadgehê cêbecê ket, nexasima destûr jî we dibêjîtin ku biryara tu yê binbirin tiviya hemî kes cêbecê kin. Belê ev we negot, gotî tiviya her du layen pirînin we di vê rê de. Çareseriya kêşeyên xwe bikin, nakokiyan bikin. Baş e doktor her çend e welayî dê min bi dawî hatiye. Û êkcar ser bike. Doktor, demê min dawî hatiye, lê pirseka din jî ya yasayî ji cenabê te bikeyn. Sibehî biryara Parlemanê Iraqê dabinişîtin. Derbareyê vexwendin bo yekem projeyasayê asayîşa xorakî. Lê beriya niha jî Dadgeha Federalî wekî tu zanî ev projeyasaya red kiribû ku ji aliyê parlemanê xwînina vexwendina yekê û duê jê re hatibû kirin tenê mabû dengdanê li ser biketin. Yanî ev çi cudahî heye? Ev projeyasa ji aliyê hikûmetê hat redkirin careka din parleman bi destkarîkirina çend xalekên wê vexwendineka dîke bo tête kirin. Bi nerîna te careka din Dadgeha Federalî wî projeyasayê jî refis naketin, red naketin? Eger kurtî bî doktor. Belê, bêguman yanî eve di vêrê de eger hat û sibahî parleman rî niço ew yasa derbas kir eve dê serpêçiya biryara dadgeha îtîhadî bîtin, naçê bîtin. Û peyrewê navxwe jî Encûmenê Wezîranê Iraqî sala 2019 we dibêjîtin ku bo Encûmenê Wezîran nîne eger hat û demê Karkirina wê wekû hikmeteka karbeker neşêtin projin yasa pêşkêş ket. Evet verê de bêguman renge parleman xwe tûşî vê çendê neket. Belê parleman endamet parlemana dê şên ewê ewî projeyê bikene pêşniyaz. Ew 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 wê yasayê derbas kin dê şêwekê yasayî û destûrî dê derbas bît. Bes wekû proje yasa ya şin ve eger derbas bû parleman dê serpêçiya biryara dadgehê kir. Baş e doktor, eger hate pesendkirin jî xwe her selahiyetên vê hikûmeta kar bi rêker in ji bo xerckirina wî pareyê ku di vî proje yasayî de tê xerckirin yan tê dabînkirin? Belê bêguman yanî eger bi axir yanî ew qanûne eger hata pesendkirin derbasbû ji layê Encûmenê Nûneran Iraqê ve û kesê tan lê neda beramberî Dadgeha Îtîhadî kes dey naket û tibiya bête cêbecêkirin û hîç kêşe jî nabît. Belê kêşe ew e eger hat û Tahn lê hate dan û eve yanî çaverêkiriye. Bêguman sedased yanî teyarê bêjîn ew ê girêdayî îtarê tensîqî be xwe bêdeng nakin ser vê çendê. Bêguman ew dê tanê li wê wê yasayê dem beramberî Dadgeha Îtîhadî û Dadgeha Îtîhadî jî ya şin ve xwe bêdeng nake ser vê çendê ekîd dê helweşînît eger ne ew dê xwe Mutenaqizê xwe nabîtin. Xwe biryar berî du roja ya derixistî sebaret ne destûrîbûna an jî ne qanûnîbûna projeyên yasa wê têne pêşkêşkirin ji layê hikûmetê ve di vî demî de û di heman dem de pesend ket wê biryarê. Ne ya ji min ve ev di vêrê de 100% ew dê tanê lê den û mesîrê an çarenivîsê vê yasayê dê welê ku ne destûrîbûn dê te qelem dan. Zor baş e berêz Doktor We'dî Silêman Mizûrî, Şêwermendê Yasayî li Parlemanê Kurdistanê. Gelek spas.